ki ciwanen ki Kürt destpêkê da 4 Nîsanê li mîmarê aştî û ronahiyê mîmarê azadiyê rêbera pîroz dikim û tevayê şervanên ku li serîçiya li ber xwe didin û tekoşîn didine meşandin û li Rojavayê Kurdistanê li tevaya cîhanê ez li hemûya pîroz dikim ez dibêjim 4 Nîsanê ji bo me gelê Kurd û ji bo bi taybet ji bo ciwanên Kurd rojekê pir girîng û berxwedê re divê her miletê Kurdiyê ku li cihekî jiyan dike û li ber xwe dide li ber vê tekoşîna ku li her çarparçên Kurdistanê tê te meşandin her demê mesela bi kedekê baş û bi tekoşînekê pir mezin her tim li ber xwe bidin û tekoşîna xwe xurtur bikin. 4 Nîsanê wek kevneşopiyek bi di wargeha Şehîd Rûstemcîdî de yani wekî qod û perwerdê me her sal hazirtî amadekariyên 4 Nîsanê dikir. Yani ev qasî 15 salana yani me vê hazirtiyana dikir. Mêricûna me ya 13 bi di wargehê de. Yani bername amade bi, bernameyên werzîşî, bernameyên çandî yani me hemî tiştê xwe bêje ber bi dawî birbî. Yani me demekî pir nêzik de jî me govendên xwe yên dîlonê me amade kiribin ji bo vê mêricûnê. Me tîmên xwe yên futbolê me amade kiribî. Bes wek hûn jî dizanin nexweşiyek wek bibe bela serê dinyayê çêbik ji ber vê vîrusê me mêricûna xwe ya 4 Nîsanê me baş dedo yani wek çawa dibistan hat îptal kirin bêndan hat dayîn ji bo dibistanê mêricûna me ya 4 Nîsanê jî nêvî dema. Roja ji dayîkbûna rêberê me em ji dilê can em pîroz dikin yani rojbûna serokotî rojbûna gelê Kurd de dayîkbûna hemû gelê Kurd de em vê car dê di dilê xwe de em bi coş bi heyecan em pîroz dikin. Ez vê roja 4 Nîsanê el serokatiyê pîroz dikim. Ev roja ne roja serokatî tenê wî roja hebûna miletê Kurd yê şeref û namûs. Wek mamosteyekî wargeha Mexmûr dema qala Nîsanê 4 Nîsanê têk kirin. Li wargeha Mexmûr wek çandekê lê hatiye her sal 4 Nîsanê roja ji dayîkbûna rêbera po em wek roja ji dayîkbûna gelê Kurd pênase dikin. Di wargehê de jî her sal ji bo pêşwazîkirina 4 Nîsanê em wek dibistanên wargehê mamosta xwendevan em festîval amade dikin. Qasî sê roja her sal berdewam dikir. Weke beşên çandî, hunerî, spor, wêje vê awayî me festîval amade dikir. Roja 2 Nîsanê pêşangeh, roja 3 Nîsanê xebatên werzîşî dihatin meşandin. Roja 4 Nîsanê jî pîrozkirin dihat pêkanîn. Lê mixabin îsal ji ber nexweşiya korona ku cîhan hemû girtî nava xwe weke wargeh jî em ji beriyekê me jî bandor kiriye. Bi dehan sala rêbera po ji bo hemû gelên rojhilata navîn û gelên cîhanê vê hem weke pirtûk danivîsandin hem jî bi nêrînên xwe yên salan danî ziman ji bo gelên cîhanê eger ku cîhan li ser jiyanek azadiya jin esas negire, ekolojiyê esas negire, xwezayê neparêze, gerdûnê neparêze bi dehan sala dibêje wê cîhan nexweşiyên vê rengî re, felaketên vê rengî re rûbirû bimîne. Divêr de jî em hê bêhtir girîngiya rêbera po fikrên wê, felsefeya wê, dîtina wê ji bo gelên rojhilata navîn, gelê Kurd û hemû gelên cîhanê em girîngî û bêhtir wate û wateyekî mezin didîn fikrê rêbera po em barên wê esas bigirin. Eger esas negirin wê cîhan mirovahî bi felaketên ji vê mastera re rûbirû bimîne. Ji bo em bêjîn 4 Nîsanê roja ji dayîkbûna rêbera po ne tenê ji bo gelê Kurd ji bo hemû mirovahiyê em dibêjin li hemû mirovahiyê pîroz be, li hemû gelê Kurd pîroz be û em bêjin bijî rêbera po.